Îro Serok Barzanî li Selahedîn pêşwazî li Brett McGurk şandeyê taybet ê Serokê Amerîka ji bo şerê dijî DAIŞ'ê û şande pê re kir. Di dîdarê de Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe ji pêşeroja gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîşan da û bo çûn û amejogariyên xwe derbarî çawaniya çareserkirina kêşeyan û tehediyatên li pêşiya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê şirove kirin. Li gorî ku pêgeha elîktroniya Serok Barzanî di dîdarê de Douglas Silêman Balyozê Amerîka li Iraqê û Balyoz William Rebook Rewişkarê taybet ê şandeyê taybet ê Serokê Amerîka ji bo hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê û Steve Vakîn Konsulê Amerîka li Hewlêrê amade bûn. Pêgeha elîktroniya Serok Barzanî belav kir ku di civînê de rewşa Sûriye û dawîn pêşhate hatine gotûbêjkirin. Şanda mêvan dawîn guhertinên siyasî û emnî yên Sûriye û rewşa meydaniya şerê DAIŞ'ê li Sûriyê, herwiha stratejiyeta Amerîka derbarî Sûriyê ji Serok Barzanî re zelal kirin. Herwiha nerînê derbarî rewşa siyasî ya Iraqê û navçeyê û hevkêşeyên nava proseya siyasî ya Iraqê û pêngavên bêdawîkirina pêkanîna hikûmeta nû ya Iraqê bi hev hatin guhertin. Encamên seredana Serok Barzanî ji bo Bexdayê di meha borî de û seredana Wezîrê Wizeya Amerîka bo Herêma Kurdistanê mijareke din ya hevdîtinê bû.